Berêzan ev deme û hemî demê te we şad û bextewer. Rêzdarên hêja û xweştiviyên kanalê Vîn Esmanî ciwantirîn û naziktirîn silav û rêzên me qebîl bikin her cihekê lê bin temaşeyî pexşê kanalê Vîn bikin. Berêzan em ji Dihok evroke geheştîne şarê Zaxo. Zaxoka delal li devera Behdîna em berdewamîn piştî bi rastî li devera Dihokê Pêşwaziyeka êkcar mezin li stafê Kenalê Vîn hête kirinê û me dest pê kiribû helbet ji Hewlêra paytext û dîv da hatine Sileymaniyê, parêzgeha Sileymaniyê û em hatine devera Behdîna me dest pê kir bi xweşhalî ve û nûke em ê li bajarê Zaxo ne. Bi rastî seqayekî gelekî ciwan û dîmenê siruştiyê gelekî ciwan li devera Zaxo hene. Em pişikdarîn Ed keyfa xweşiyên seyraniyên devera Zaxo de. Kenalê Vîn ed nav xweşiyên seyraniya de ye. Ed gel me de bin û evê bernam û evî kernevalê taybetê kompanya Fastlink ku dê jimareyeka baş ji amîrên Fastlink pêşkêşî xelkê xwe yê hêja xweştivîkîn el Zaxoka delal. Ed gel me de bin û van çavpêkeftina ed nav xelkê xwe hêja û xweştivîkîn. Parêzan bînerên kanalê Vîn TV bi rastî me me diviya gelek berîkanê nî wekî par xweş bigein bi rastî tiştekê nî bigein belê ji ber dabeşkirina diyariya me berîkanê xwe paşê xistin nûke ji çar gencil gel me berhevin û dê vê berîkanê kin xwe amade kin gel me got sê hînê dest pê kin amade tu bira xwe berhev ke xwe hazir ke berhev be ek heta vêrê û dê paş ve 0 neve baş e belê e yek du sê. Destê xwe berde, destê xwe berde. Werin ve, werin ve, tamam e. Bes e, bes e, dest xweşiyê li we dikeyin, bes e, bi zifirin cihê xwe ve. Dest xweşiyê li we dikeyin, her bijî, dest xweşiyê li we bikeyin. Merema me ji va berî kano ji bi rastî em diyariya pêşkêşî wana bikeyin. Xweşiyeka diye, tameka diye. Çar diyarî ji Fasling. Çar diyariya ji Fasling dê pêşkêşî van her çar genc bikin. Pîrozbahiyê li te dikeyin. Pîroz bît. Bes koç kit me, kit me bidene cemaatê ve. Pîroz bît. Ez çavêm, spas bû te. Ez xweşiyê li xwe dikim. Ser çavêm, gelek xêr. Pîroz bît. Spas serên zîrek çavê. Pîroz bît. Memnûn Xwedê ji te razî bin Seyda Zîrek. Spasiya te dikim bo vê helkefta. Her sax bê hemî demê tu Newroz bin. Kerem kin cihê xwe xweşiya da bin inşallah. Newroz e Newroz e cejna we pîroz e. Barêzan, bînerên rêzdar û xweştivîn û kej em li dev du gencên bajarê Zaxwin xwedan şiyan ku du rojnamevanê bajarê Zaxwin e. Carê li destpêkê ez şanaziyê dibim ku ez êk ji endamê xêzana kanalê Vînî Esmanî ev e jî du gencê bajarê Zaxwin e û karmendê kanalê Çarçira ne ku hatine ji bo kompanya Fastlink û kanalê Vîn evê Rêwresmê divê veguhêzim bo bînerê di kanalê xwe li Zaxo. Helbet kanalê Çarçira kanalê min bi xwe ye û radyo jîn ez şanaziyê dibim û kanalê Çarçira ji her tabiî Vîn TV ye her yê wa ye. Hîn çawan in baş in cejna Newrozê we pîroz bin. Gelek spas bi te Seyda Bariz cejna Newrozê li te û stafê karê we hemiya û rêveberên kanalê Vîn TV û endamên Vîn TV hemiyan pîroz bin mamoste. Cejna te pîroz bin. Cejna miletê hemî Kurd pîroz bikim her cihekê her qulatekê bi rêka çavkê kamera kanalê Vînî Asmanî ez cejna Newrozê li tevaya gelê Kurd hemiya pîroz dikim. Hêvîdar im ku sal bi salê cejna Newrozê xweştir lê bidin dewra serê hikûmeta Herêma Kurdistanê. Hêvîdar in ku xelkê me jî harîkar bidin gel van bîreweriyên hinde giring. Bi rastî ku ev azadiya em têne nûke jî em ji bîr nekîn. Em ji bîr nekîn her semînarekê de her dîdarekê de em ji bîr nekîn em şehîd in. Evê azadiya em dike dest bike ev azadiya em têra nike ev xwîna hemî şehîdan e şehîd ku xebat kirîn da ku evê rojê em ev rike azadane em vê Newrozê kin ew jî berhemê xwîna wan şehîdan e destê deykin hemî şehîdan maçî dikim ez hêvîdar im ji Xwedayê mezin înşallah Xwedayê sebr û hedarê bide wan. Têkin şehîda hêvîdar im ku hemî rojên me cejn û şahî bin. Gelek spas. Bes xwe bidine Yasîn bû me. Bele. Xwe bidine Yasîn bû me. Ez pêşkêşkar zêrevan im û xizmeta xelkê xwe dayme û bajêrê Zaxo her disan ev kejên mekteb amaca pê çendê day ev rê resmên karnavalê şerîket kompanya Fasling em hewl dabên bo bînerên xwe li Zaxo veguhêzîn. Hemî çiya pêdivî em dikeyn tenê xizmeta û tiştekî baş gehînin xelkê xwe û em û hîn pêk ve dê kar kîn înşallah tiştekî baş. Gelek spas xwe bidin Yasîn. Dilovan Sadiq wênegirê televîzyona Çarçira wek we jî sala 2009 de em dest bi ragihandinê kiriye çima di nava ragihandinê de ez hêvîdar im ku we jî biçim bi rêka çavkê televîzyona Çarçira xizmeta gel welatê xwe bikim û taybet Zaxoka rengîn. Me du pirsyarê tên bîneran, em ê pirsyarekê ji van her duka bikin. Pirsyara me jî girêdaye bi bajarê Zaxo ve. Pirsyara me dibêjitin her êk ji we navê filkeyekê bêjit li bajarê Zaxo hebit. Navê filkeyekê her êk ji we navê filkeyekê bêjit li bajarê Zaxo. Navê filkeyekê filka çi dibêjin wê? Filke berê. Filkeyeka navdar. Ev du filkê navdar tên Tirkiye berê û dîsan filka Aşê Çemî jî heye ew nik yarîgehê. Dara Salih Yusufî? Filka Salih Yusufî, Seyda Salih Yusufî filkeyek heye li bajarê Zaxo û filkeyek dî jî filka Xwedê ew ew Xwedê ew Aşê Çemî ew her du ketên û dîsan Destxweşiyê li we dikîn. Gelek filke hene, Barzan e, gelek filke dî hene. Em ê du diyariya Pêşkêşî her du rojnamevana bikin ji kompaniya Faslink. Kerem kin her dest xweş, hey dest xweş. Hele. Diyariya ji kompaniya Faslink. Gelek spas mamosta. Diyariyek adî ji. We çi heye bu kompaniya Faslink hîn bêjin. Xwedê Seyda hesê me na derbirînê bo van kompanya em ji dil û can spasiyan dikim. Her kesekê meselen minasibekî wisa de taybet em bêjin ev ji her cejna Newrozê ye. Tiştekî bikete diyarî bo xelkê xwe mebest lê xweşiyeke û bişit pitir xweşiyê bêxto zor spas bo. Gelek spas. Gelek spas Seyda spasiya we dikim û dana vê diyarî jî bi rastî di nava siruştê Kurdistanê de bi taybet bîrewira Newrozê. Ve diyareka ciyawaz e tebîî ku ez wek dezgeheke ragihandinê şûl dikim. Ez hêvîdar im ku rojên me hemî cejna şahidî bin û spasiya we dikim û spasiya stafê kanalê vîn dikim ku vê re amade bûye. Gelek memnûn. Zor spas. Melvet tu hêşta xwe diyar kir Vîn TV'yê te û rêveberê me. İnşallah di xizmetê de ye kanalê Vîn em berdewam înin digel kanalê me ye û di xizmeta xelkê xwe de û di xizmeta çand û huner û filiklor û keltûrê Miletê Kurd de kanalê Vînî Esmanî geşekirin yakînî û li Hewlêra paytext dest pê kiriye nûke li sertaserî Herêma Kurdistanê û Rojhilata Navîn û seranserî Iraqê karê profesyonel û stûdyoyê mezin berev kirîne. Bîneran di gel me de bin û çend çavpêkeftinên dî. Newroz e Newroz e cejna we pîroz e. Berêzan em berdewamê digel ew ê nêja xweş divî bi rastî maşallah xelkekî êkcar mezin li vêrê xirve bûye. Roja me ya dumayîkê ye taban helbet me got me amaje pê da me li Hewlêra paytext dest pê kir û em hatine Silêmaniyê parêzgeha Silêmaniyê em dihî li Duhokê bîn û ev rûke em ê tatîne Zaxo me Ev sala Newrozê sertaserî Kurdistanê kanalê Vînî Esmanê digel kompanya Faslink bi şêweyekê gelekî baş ciwan diyarî pêşkêşî xelkê xwe kirin û seyranê wan bi rewştir êxistin. Û nûke jî gencekî vê deverê li gel me ye. Carê cejna Newrozê li te pîroz be. Cejna Newrozê li te jî pîroz be Seyda Zîrek û em spasiya televîzyona di Vîn TV dikîn bo hazirbînayê li vê devera dola Rastî xizmeteka bê êdî bo xelkê dikin û em spasiya dezgahê asayîşê jî dikin. Ew ji xwe diwestînin li gel vî xelkî û em bo pirsyara me ve em spasiya we jî dikin. Em ê pirsyarekê ji te kin eger te bersiv da em ê amîreyekê Faslink diyarî pêşkêşî te kîn. Û pirsyara me ji her girêdaye bi amîrê Faslink ve. Temam e? Pirsyara me dibêje Amîrê Faslink çend kes çend kes et êk wexit da et şên bi yek Faslingê înternetê bi şêweyekê baş bikin. Ez dibêjim el wê bawerê me sê kes dişin ser şo. Yanî êk we êk amîre de êk amîre çend kes şên yanî înternetê pêkar bikin. Heke ez xele nebim du kar dikin. Du. Du mayk bersive? Du mayk bersive. Belê, bersivayê dirist e bîneran. Amîrê Faslink bileztirîn enternêt e li sertaserî Iraqê û yek amîre, yek amîre her kesek dişêtin du kes pêk ve enternêtê azadane û û bi lezatiyeka yanî fewqelade gelek bilind. Spasiya te dikin. Destxweşiyê li te dikin bersiva te dirist e û amîrekê Faslink. Faslingek bû te. Tu û kesekî dî jî hîn çin li ser amîrê Faslink xweşhalane hîn înternetê bikar bînin. Zor spas bide. Spasiya we dikin bo hazirbîna we li vêrê û van diyariya hîn pêşkêşî xelkê dikin. Em memnûnê we ne û memnûnê televizyona Vîn TV ne jî. Gelek spas, spas bo te. Bimînit xweşiya de înşallah emî rojê te cejn xweşî bin. Berêzan em berdewamîn û du gencî dîjik em ê înîn bila ew jik bên dê du pisyara ji wan keyn û em ê hêdî hêdî amîra pêşkêşî wan akin kerem kin. Du gencê dî û me gelek xêzan jî hene berêzan gelek xêzan li vêrê berhevin em ê çin û beref wan xêzana ve jî hêdî hêdî înşallah ev rûke em bişin stafê Vîn TV û Faslink jimareyeka baş ji amîrêt Faslink em pêşkêşî xelkê xwe xweştivî bikeyn li devera Behdîna ku em ê digeştîne bajêrê Zaxo. Înşallah Faslink berdewam e. Seranserî Kurdistanê dê amîra pêşkêşî xelkê xwe kitin. Her her çend em amaje jî pê da ku bileztirîn enternêt e niha li seranserî Iraqê bê rikaber e. Bê rikaber e. Hîn bi xêr hatin. Gela spas bû spasiya kanalê vê dîn evlo li Zaxo li devera li fêl def me amade bû cihê pê xweşhaliyê bû me hemiya. Bi xêr hatî. Xêrendorî bijît gela bi xêr hatin destpêkê bi xêr hatin kanalê Vîn TV dikim spasiya te dikim ku tu ev rike bi kareke ciwan re bî ew jî karê bêjeriyê û Erkê te yê li ber çav e û ji bilî ku tu rêveberê kanalê Çarçira û Jîn Radyo û wekî dî jî em gelek pê xweşhal in ku em xelkê Zax û Evrike kompaniya Faslink rabiye bi ku dabeşkirina amîrên Faslink ser hawlatiyan û xêra te ser çavan. Helbet amaje pê da bi rastî Evrike xelkê Zax û gelek keyfxweş in. Gelek xweşhal in ku kanalê Vîn û kompaniya Faslink Evrike karnavalekê gelekê ciwan berhev kiriye û xelkek maşallah bi dilxweş li vê Kurdistana azad û li vî seqayên de ciwan û vî sirûşt û dîmenê ciwanê Herêma Kurdistanê helbet. Ez ê pirsiyarekî ji wekim girêdayê bi devera Zaxo ve. Pirsyara min her êkiş hewe dê navê nahiyekî bêjtin serefqeza Zaxo ve. Tu dê nahiyekî bêjî û birayê min jî dê nahiyekî bêjit. Her du nahî seref qeza bajarê Zaxo ve bin. Me çend nahiyekî tên wekî nahiya serekî Batîfa. Nahiya Batîfa? Belê. Û navê nahiyekî tu ji me bêje. Dijim derkarê ye. Derkarê? Belê. Helbet gelek nahiye me hene seref qeza Zaxo ve bînerên rêzdar. Bersiva dirist e destxweşiyê li we dikeyn. Û her wesa em ê du diyariya jî pêşkêşî wan bikîn. Du diyariya dest xweş her bijît. Diyariya ji kompaniya Fastlink. Spas bû kompaniya Fastlink van diyariya da beş dike ser xelkê Zax û ez ev diyarî li ser hemî be Kurdistanê belav kitim şiwekê can. Û dixwazim berdewam bikim. Pîroz bit. Diyariyeka dî ji kompaniya Fastlink. Pîrozbayê li hewe dikeyn. Demê xweş biborîn înşallah di vî geşta de ciwan û vî dîmenên siruştên Kurdistanê. Xêrhatina we dikim ku ew tiştek dî min ji bîr kir ez xwe ser bilind dibînim ku ez yek ji wênegirên mamosta Zîrekê xizmetkarê kanalê Çarçira me û em hatî de înşallah dê pitir xizmetekî li şiyanê me de bit ku kanalê Çarçira û dezgehê govendê xizmeteke baştir û berçavtir roj bi rojê yê bo xelkê xwe dide diyarkirinê û gelek xêrhatin û ser. Zor spas bo hewa bi rastî em spasiya hewa dikeyn spasiya vê xelkê hemiyê dikeyn. Gelek spas bimînin di xweşiya de zor spas bo el pîroz bit diyariyê te we jî. Berêzan em berdewamîn digel hewayên rêzdar û xweştivî û evan xweşiyên xelkê devera Zaxo û diyariyên Fasling berdewam em dê pêşkêşî wan akeyn. Hunermend û ekter û rewşenbîr û hemî texên bajêrî evrûke. Li vê deverê amade ne ji ber ku me şevê dî jî agedariya xelkê xwe kiribî û maşallah xelkek gelekî hatî. Hêzên emnahiyê li asayîşê devera Zaxo ew jî digel me danin û em spasdarîn bi wana. Eger êkiş birayên me yên hêzên emnahiyê eger bên. Belê heta ku hêzet amnayê yê asayîşê berhev bibin bînerên rêzdar em spasdarîn bi wana em ê berev çendîn çavpêkeftinê dî veçin înşaellah bi dilê xweş dê diyariya pêşkêşî xelkê xwe hêja û xweştivî kin gel me dabin. Newroz e Newroz e cejna we pîroz e. Bînerên rêzdarên Kenalê Vîn di nav vê keskatiya û sirûştê ciwanê Kurdistanê li devera Zaxo em berdewam în li ser çavpêkeftinê xwe û pişikdariya me ya Kenalê Vînê Esmanî digel kompanya Fastlink ku bileztirîn xêratirîn enternêt e li seranserî Iraqê. Em ê berev xêzana veçîn da em diyariya pêşkêşî wana bikeyn. Û seyranê tu wana pirewştir û xweştir lê bikin. Cejn û Newroz û sersal û seyrana hewe em li hewe pîroz dikeyn û hemî rojê tu înşallah cejn û xweşî bin. Memnûn pişeykem cejna jî pîroz dikin. Cejna cenabê serokem pîroz dikin. Rêka kenalê hewe. Gelek xêr hatin ser çawa. Gelek spas cejna Newrozê li te pîroz bit. Memnûn cejna Nevrûzê li te jî pîroz bit hemî miletê Kurd ya Serok Mesûd Barzanî jî. Her bijît. Hecî ez ê bêm defter ji pirsiyarekê ez ê ji te kim. Bes carê ez ê pirsiyarekê ji vana bikim û paşê ez ê bêm defter. Pirsiyara me dibêjitin helbet Me divêt amajê bi xalekê bidin bo bînera hemiya ku ev pirsiyarêt em dikin. Ev pirsiyarêt em dikin. Asan in û merem jên ew nîne yanî em taqî bikin wana yan meselen aloz bikin bawer bike bersivê bidin yan nedin em dê her diyariyê pêşkêşî wan kein. Jimareyeka mezin ji amîrên Fastlink em ê ka çawa me li Hevlêra paytext dabeş kirin û li parêzgeha Sileymaniyê û Dihîl Duhokê ev roj li Zaxo di nav xêzana de di nav keyfa we de em ê jimareyeka mezin ji van amîra pêşkêşî xelkê xwe hêja xweştivî bikein da ku seyranê wan xweştir lê bin û pitir em xelkê han bidein ku beşdariyê di van Newroza û van sersalên miletê Kurd de bikin. Pisyar dibêje Pisyara min navê sê gula bêje ku li Herêma Kurdistanê li Kurdistana me ya azad bêne çandinê. Gula, heşko gula, gula giyay. Gula, gul. Gul şilêl, heşko ewa belgê te sor pêda dixwar. Û tu navê çend gula dizanî? Gul Mihemed. Gul Mihemed. Gul Rihan jî. Gul Sîsin. Sîsin. Nêrgis. Nêrgis. Û gelek maşallah Kurdistan bi çiyayên xwe, bi sirûştê xwe, bi dîmenên ciwan devereka çiyayî ye û gul û rîhan û beybîn û maşallah heçî tête Kurdistanê bo geşt û guzarê. Min divêt amajê pê bidim ku li devera Duhokê bi hezareha xelkê, bi hezareha xelkê li derve Qesta parêzgeha Duhokê kire ji bo geşt û guzarê. Ev sal e jimareyeke yekcar mezin xelkê biyanî bo geşt û guzarê li devera Duhokê bîn. Destxweşiyê li hewe dikim. Xalet ez ê bême defte. Ez ê diyariyekê dime we înşallah. Destxweşiyê li we dikin. Tu çawa yî baş î? Ser serê min ser çava Xwedê te bihêle. Her sax bê. Baş e Newrozê berê çi cewaziyek hebî digel Newrozê nûke? Yê par pêrar xweştir bên yan tu dibînî hindiyê vetir e maşallah xweştir e. Xwedê hindiyê vetir e xweştir e înşallah Xwedê keyfê bide te hemî miletê Kurdistanê û me jî te ba. Înşallah hemî rojê miletê Kurd xweşî û û seyran û û şahî bin. Ez ê diyariyekê ji Fastlink pêşkêşiya bikim. Ev diyariye ji kompanya Fastlink diyariye bo hewe û pîroz bin. Memnûn spasiyat dikin bi van cure diyariyê tenê destxweşiyê li hewe dikin. Spas bo hewe û demê xweş biborîne. Çava gelek xêr hatî ser. Spas bo vê diyariya we pêşkêşî me kirî gelek. Spas. Berêzan berev xêzaneka dî ve û berev pisyareka dî ve û berev diyariyeka dî ve gel me dabin. Berêzan yanî ji hemî texa zaroka mezina yanî ji hemiya ev rûke qesta devera zaxo kirine ji bo Pişikdariyê di seyranê de bikin û bi taybet ev programê Kanalê Vîn amade kirî û nûke jî bi xweşhalî ve birakê xweştivî li dev me ye bi rastî me biryar da wekû stafê Vîn TV diyariyekê pêşkêşî evî gencê delal bikeyn û bê pirsyar û bê danûstandin û ez ê daxwazê Ez ji kak Husamî kim bi navê stafê Vîn TV bêtin û diyariyekê pêşkêşî bikitin. Gelek spas, gelek spas bo te mamosta. Her sax bî inşallah. Bimînit xweşiya de. Berêzan pîroz bi diyariya te. Spas. Her sax be. Berêzan em ê beref xêzanek adî veşin û da diyariya pêşkêşî wan bikin û keyfa wan a xweştir lê bikin. Belê bînerên rêzdar bi rastî ji hemî tex û çîna ji genca bigire, ji kala bigire, ji mezina, ji zaroka hemî evroke li vê kernevala kompanya Fastlink gel kenalê vînî esmanî amade ne bi xweşhalane û bi keyf û sema û dawet yê seyranê di xwe digerin li devera Zaxo. Du keçin ciwan li gel me berhevin em ê nûke pîrozbayiyê lê kên bi helkefta cejna Newrozê û sersala miletê Kurd. Ez cejna Newrozê li hemî teva miletê Kurd pîroz dikem, taybetî Kurdên me yê Zaxo pîroz dikem û rastî bi xirad re hîn vê re amade bûn hîn gelek madî bim seyraniyê di xwe ve û spas bi we dibare. Ew erkê me ye û di xizmeta xelkê xwe hêja xweştivî de ne. Cejna Newrozê li te pîroz bit. Gelek memnûn pişteyekî bi xêr hatine hewe dikem. Cejna Newrozê li hemî tevayê miletê Kurd pîroz dikem, taybet Serok Mesûd Barzanî û xelkê Kurdistanê û Zaxo hemî. Gelek spas. Guhê we li min bit ez ê pirsyarekê ji we kim. Eger hat û we bersiv da, temam e, ez ê diyariyekê ji kompanya Fastlink pêşkêşî we bikim. Bîneran Mihemed Arifê Cizîrî wextê li ber laqê tê rawesta et recifî hindî hind bi mesuliyet berpirsane dizanî ku ev evê evê stranê evê hunerê taybetmendiyeke hay berpirsatiyeke hay. Bica Mihemed Arifê Cizîrî wextê li ber laqê tê rawesta recifî ji heybeta vê berpirsatiya hunerî de. Pisyara min girêdaye bi Mihemed Arifê Cizîrî ve. Pisyar dibêje hunermendê mezin Mihemed Arifê Cizîrî xelkê kîj deverê ye? Arifê Cizîrî Dihok e. Taban bîneran ev yek ji qutabiyet min e û li qutabxanê ji gelek zîrek bî bes ez nizanim virge çi lê hatiye bersivê nizan bidet. Mihemed Arifê Cizîrî xelkê kîj deverê ye? Nizanim. Asankarî ez ê asankariyekê dime hewe. Manê gel ez bê harîkariya me bike ne? Belê. Hema ez harîkariya we kim hema xelkê Cizîrê bi xwe. Bersiva min dirist e û ez ê diyariyekê pêşkêşiya bikim. Mihemed Arifê Cizîrî ji navê wî diyar e ku xelkê Cizîrê ye. Ma ne wisa? Belê rast e. Belê. Çi nîne gelek cara mayk û kamêra têne ber çavê mirovî. Mirov xwe ji bîr vedikit mirov ne nikarit yanî bi diristî hizirê dixwe biket mane? Ji bîra mirov çin rastî. Diyariyek ji kompanya Fastlink diyarî bû te. Pîrozbahiyê li we dikeyn û demê te inşallah diyariyeka dîjik ji kompanya Fastlink diyariye bû hewe. İnşallah demê xweş biborîn li vê seyranê de. Û digel vê karnavala ciwan a kompanya Fastlink û înşallah her dem demê we di xweşiya de bin. Gelek spas û spasiya kompanya Fastlink dikem destê wan xweş bû vê zehmetê li gel me dikêşt û bi xêr hatin ser çava. Bimînin di xweşiya de û bîneran gel me de bin. Em berdewam în û kanalê Vîn berdewam e û kompanya Fastlink berdewam e û seyraniyê me ji benda me ne û kerem kin gel me de bin. Bahara Bînerên rêzdar û xweştivî xêzaneka dî ji bi rastî li vê rê berhev in û me divêtin em pitir xweşiya wan a pitir lê bikeyin û pitir rewşê bideyne seyrana wan a. Carê li destpêkê we ev rûke çawa dît seyrana ev rûke ku em me qesta evî sirûştê ciwan kirî û me pişikdarî digel hewe de kirî. Ez pêşeyekê bi xêrhatina we kim bo amadebûna we li vê rê û û di rastî gelek xweş e ev seyrana gelek xweş e kurd hemî pêkve derkevin û gelek xweş e. Te çi hebû me bêjî berkefta cejna Newrozê? Ez xweradina we dikim, gelek xwarin ser çova. Û Newroz berê xweştir bû yanî nûke? Na taban ev niyê nûke xweştir bûn û destxweşiyê li hemî qenatê vîn û karmendê kim û taybetî Seyda mamosta Zîrek. Qenatekî cihê xwe daye rastî û serkeftî bit îşillah. Gelek spas, gelek spas. Em di van seyrana de ji bo me diyar bî bînerên rêzdar. Ku kenalê Vînî Esmanî cemawerekê mezinî hey li devera Behdîna û em destxweşiyê li kargêriya kenalê dikin ku bazinê xwe berfirehtir lê kir. û berev Hevlêra paytext û herwesa berev parêzgeha Silêmaniyê û sertaserî Iraqê karê xwe yê berfireh kirî. Bê pirsyar yan pirsyar hema tiştekî bêjim bê pirsyar dê çi bi me bêjî? Dê çi bêjim te nuqteyekê bêjim. Yallah. Dê bi me nuqteyekê bêj bîneran. Got carekê hindek heval pêk ve derketin seyranê. Got pê ku serek hebên got yek hevalekê wana çû çavê sayiqên an got ez kî me. Ey bîneran bêjit pa şofêr yê şofêriyê dikit bêj kesek çû çavê wî girtin gotê ez kî me. Destxweşiyê li te dikeyin. Te diyariya xwe helal kir wekî dibêjin. Faslingeke min pêşkêşî evî gencî kîn. Me got bîneran genc û mezin û zarok û hemî texweşînên civakê li devera Zaxo pişikdarin evê seyranê de. Pîroz bitil te. û demê xweş bûyîn inşallah. Xweş razî memnûn spas û te xêratina kompaniyê jî dikim û xêratin ser çav. Zor spas berdewamê digel hewa bîneran. Berev xêzaneka dî gel me dabin. Newroz e Newroz e cejna we pîroz e. Hîn çawan in baş in? Cejn û sersala miletê Kurd li we pîroz bin. Gelek spas, gelek xêr hatî serçava. Cejna Newrozê li te û li hemî bînera û li hemî xelkê Kurdistanê pîroz bit. Gelek xêr. Te çi hesteke ev rûke tu li seyranê Berhev, Kenalê Vînî Esmanî ev xirve bûne û ev xelkê hemî li vêrê azadane yê hestê xwe derdbirin beramberî vê cejna neteweyî. Wallahî cejna Newrozê li hemî Kurd da pîroz be. Wallahî gelek xweş bûye. Ev e çar rojan derdikevin. Ere wallah. Gelek spas. Hunermendê dengzalal Eyaz Zaxoyî Eyaz Yûsif. Straneke bi Newrozê çêkiriye ma ne wisa? Newroz hat bi gul û rîhan cejnameya li 21ê ew Newroza bîka ciwan agirî hilkin serê rêkê ma ne? Ev strane ji nivîsîna kîş helbestvanî ye. Yanî peyvê wê kê nivîsayne ew ji helbet Hozan helbestvanekê devera Zaxo ye. Wellahî çi bêjim bi rastî Xwedê li bîra min nîne nû kenza. Tu bêj navê yekê bêje mesela me duê teyên meşhûr in, peyvat nivîsin. Ixtiyara te ne hilbijartin. Ez ê du ixtiyara dadim ji ber ku asan e. Hunermend û helbestvan Ebdulezîz Silêman û herwesa Semîr Zaxoyî. Tu kîşkê te hilbijêrî? Dest nizanim. Yekê bêje ma bi xwe dune. Kîşk te behsê kê kir? Semîr Zaxoyî Ebdulezîz Silêman. Ebdulezîz Silêman. Ebdulezîz Silêman? Belê. Û bersiva te? Semîr Zaxoyî. Bawer ke mafê afretê ev rûke bersiveke bi dest xwe veyîne û destxweşiyê li te dikeyin û bersiva te dirust e ji nivîsîna helbestvan Ebdulezîz Silêman silavê me jî bo wî hene. Em ê diyariyekê pêşkêşî vê xêzanê bikin ji Fastlink diyariye bo hewe. Pîroz bit û te çi peyvek heye bo kompaniya Fastlink? Walla çi bêjim serkeftî. Sabe spas. Xêr hatin ser çavan. Gelek spas bimînit xweşiya da inşallah. Û hîn jî gelek xêr hatin xweşhal bin ev dîtina bi rastî serkeftî bin û Fastlink bi rastî xetekê gelekî baş e û gelek serî ev rastî û min xwe nîne nûke bes hevala bi gelek car bi karî ney ew nûke me belê. Çi bi dilê xweş û mifakê gelekî mezin ji evî amîrey bibînê Amîreke gelekê pêşkeftî ye û gelekê bi lez e ji helbet. Bimînin di xweşiya de hemî rojê tewa înşallah cejn û Newroz û sersal bin. Bahara Bîneran cilûbergêt Kurdî xêrendar bî zor spas cilûbergêt Kurdî xwe xemlandiye maşallah. Cejna Newrozê û sersala miletê Kurd cejna dîrokî Newroz li te pîroz be. Newroz li hemî miletê Kurd pîroz be her çiya parçê Kurdistanê bi xêrhatina vîn jî dikin zehmet kêşiya hate vêrê û Fadlîk jî kem xêrhatina wan jî dikin gelek zehmet kêşiya va hediya din xelkê xelk pê keyfxweş e. Û cejna Mesûd Barzanî pîroz dikim, Serokê Hikûmetê Nêçîrvan Barzanî, hemî Kurdekê li hemî parçekê û sopasiya te jî dikim, te zehmet kêşiya te yê vêrê. Her sax be, ev erkê me ye, erkê me xizmetkirina miletê me ye helbet. Tiştek dî jî da bêjim. Me divê ji her xêzanek bê sefrê wextê biçe cihê xwe paqij bike çiko her dîsa em ên wêrê da cihê me paqij bit kes nebê dev dire pîs e rî nixwerê Ser televîzyonê bên ev dire pîs e xêzan çin cihê xwe paqij nakin. Bawer ke bawer ke ev ev gelek giring e. Bawer ke hindî bîra min ji têt yanî sala 2000 were heta nû ke em ê dibêjin jîngehê paqij bikin. Tu zanî heke jîngeh pîs bî bawer ke min yan te yan yêdî yan yêdî ya pîskirî vêt em hemî evî sirûştê ciwan û evê nimeta Xwedê Bi rizqê me kirî ku devera Kurdistanê maşallah wisa kesk û ciwan û dol û av û nihal vêt em biparêzîn ciwan, bihêlîn ciwan û parêzîn ciwan her bû me ye. Eyvallah bi xêr hatina. Spasiya te dikin em daxwazê ji hemî seyraniya dikin ku dema cihê xwe radibin cihê xwe paqij bikin paşî rabin çikî kesekî dî her yê wê dê te wêrê rîn te xwarê. Ev ev sirûştê ciwan milkê me hemiyan e. Maşallah Kurdistan zengîn e û dewlemend e bi keskatiyê û sirûştê ciwan. Carê ez pirsiyarekê ji we bikim. Paytexta, girêdayê paytextê ve. Paytextê ji ber ku ewî welatê ez nûke bêjim gelek Kurd lê hene. Ji ber hindê ez ê pirsiyarê bikim. Maşallah revenda Kurd silavet me jî bo revenda Kurd li derveyê Kurdistanê. Ku revenda Kurd temaşeyê me dikin, temaşeyê kanalê Vîn TV dikin li seranserî cîhanê. Em cejna wan a pîroz dikeyn û înşaellah serkeftî bin û hemî rojê xweşî bin. Paytextê Elmanya kîşke navê çi ye? Paytextê Elmanya. Navê paytextê Elmanya bêje. Zehmet e? Eyvallah zehmet e. Gece me pisyarêş mamê xwe ken ku gelekê xwe xemlandî ji cil bergê Kurdî. Paytextê Elmanya. Belê. Tu bêje kîj bit? Paytextê Elmanya Wahî çi bêjim te? Berlîn. Berlîn. Bersivayê dirist e elbet. Bîneran bersiv dirist e. Amîrekê Faslink kanê bînin bînin. Ev e ji diyarî bo te ji kompanya Faslink. Me spasiya vîn jî dikim zehmet kêşa hatine vêrê bi xêr hatin ser çavê birayê xwe û înşela herdem jî bi xweşî ew Newroze borî û hezar car elhemdullah û spasiya we jî dikim û bi xêr hatin ser çavê birayê xwe. Gelek spas, pîroz bi diyariya te. Xebilan de gelek keyfa me tê tê rastî. Zor spas, demê te înşallah hemî cejn û xweşî bin û diyariya we jî pîroz bit. Bimînin di xweşiya de dê stranekê bo me bêjit. Çi stran te amade kiriye? Dê Allah. Stranekê bi Newrozê em dilê zaroka ji nahêlin bîneran. Bila em guhdariya vî zarokî jî bikin. Seyran e, xweşiya me ne vê dilê kesê me divê dilê hemiya xweş bit înşallah. Newroz hat li Gurîhan, cejna me ya li 21ê, Agirî hilkin serê rêkê, reşka reşka du bapîra, qeyd vedin qeyda zincîra, dara bîn hilkin xetîra. Dest xweş deng li dinê bê û Bimînin di xweşiya de înşallah demê tu hemî xweşî bin. Xêr hatin ser çava xêr hatin dibare. Berêzan em berdewamîn kenalê vîn berdewam e kompanya Fastlink bi diyariyê dixwe ve vî kernavalên de ciwan ve berdewam e ed gel me da bin û xêzaneka dî. Newroze Newroze cejna we pîroz e. Bînerên hêja xweş TV bînerên kenalê vîn seyran e. Xweşî ye û dawet e û şehiyan e û keyfxweşî ye. Belê pa em ê ramin lezêk in. Rastî me gelek xêzan maşallah ev rike li devera Zaxo gelek xêzan berhev bîne û em dixwazin hemiya bê beş nekin ji diyariyê faslênk. Em ê êkser berev xêzana veçin û lez em ê bizavêkîn jimareka mezin ji faslênga pêşkêş bikin. Xêzanek li vêrê berhev e. Carê Cejna we pîroz bitin û rojên hewe înşallah hemî xweşî bin. Cejna we jî pîroz bit û pêşeyê em xêrhatina kanalê Vîn TV dikeyn bo devera Zaxo û pîrozbahiya hemî Kurdekê dikeyn. Pîrozbahî taybet dê ku babet xwe dikem û her wisa hevjîna xwe û xêrhatina we dikeyn ser çava. Te çi hestek heye beramberî evê rojê? Dê gelek heyfa me ya hatî û em Kurd azad în û cejna hemî Kurda pîroz dikim, dey babet xwe û hevjîna xwe û xwesî û xwezîret xwe û hemî Kurda ya we jî. Gelek spas. Baş e. Ez pirsyarê ji we bikim yan hema bê pirsyar seheltir e dê bo me parçe me walekê stranekê yan jî mamkekê gotineka mezina heke tiştekê bêjim pirsyarê ji te nakin em ê diyara te pêşkêşî te bikin. Kema ke tu pirsyarê bikey çêtir. Pirsyarê bikin. Belê. Em strana. Ew kîj giyanewerê ajalê bêdeng e? Ajalê bêdeng. Te pirsyar hilbijart. Min got te bi xwe stranekê bêje, mewalekê bêje baştir e bes pa te pirsyar hilbijart. Bêdeng. Wek mar e wek hevjînê min. Wala mar nîne. Ne mar e. Ez ê navê dua bêjim. Fîl e, zerafe ye û giyanewerekî dî cem bîne gele cara li daristanê hema şêr navê wî gelek ewê dî hema ne. Kîş ki ji van giyanewera e bersiva durist. Zerafe de zerafe inşallah. Tu çi dibêjî? Zerafe. Zerafe. Êdî hema yek şo bersiva xwe gorit belkî hema ya dî durist bit. Ya dî çi bû ji bilî şêrî? Şêr bû. Fîl? Zerafe. Zerafe û bersiva durist e û serkeftî bin û demê te inşallah xweşî bin diyariyek ji Faslink em ê pêşkêşî evê xêzanê bikin. Her bijît. Ev diyariye ji kompanya Faslink bû hewe. Spasiya kompanya Faslink jî dikeyin bi xêr hatin û ser çava. Pîroz be bimînin di xweşiya de, di xweşiya de bin inşallah. Newroz e Newroz e cejna we pîroz e. Bînerê têja xweş tevî xêzanek hatî û bi rastî em ez dixwazim gelek lezê bikim min divêt em pitir diyariya pêşkêşî xelkê xwe bikin. Xal te çawa ev rûke ev dîmenê ciwan dîtin û hestê te çi ye? Wellahî min dît û televîzyona Vîn TV rastî dewrekê gelek mezin dîn tê û di vê heyva biharê de û Newrozê de Ez gelek pîrozbahiya bi wana pişkêş dikim. Spasiya te dikim. Bi rastî xalê me amaje bi xaleka geleka can da. Kenalê Vîn her sal ciyawaz e romalkirina seyraniyên Newrozê, cejna Newrozê. Her par jî par jî me berîkaneka geleka ciwan kir. Vîn TV yekem bî bi rastî li meha Adarê de û bi taybet li cejna Sersala miletê Kurd Newrozê û em pirsiyarekê ji we bikin yan ji hema dê bo me du gotinê maz nabêjin. Keyfa te. Eger du gotinê maz nabêjin dam diyarî pêşkişiya bikim xêzan zor in bi rastî. Yê goyê xwe nedin mezina dê lê ên şaxê dibizina. Her bijît ev êk ya duê. Here rêkê bila dîr bitin. Here rêkê bila dîr bi destxweşiyê li we dikeyin û em ji diçine faslingekê bila nêzîk bit. Kanê faslingekê bi me bîne. Her bijît, her bijît. Diyariyek ji Fasling bû hewe. İnşallah demê te her dem xweş bin û her dem xweşiya da bin û şad û bextewer bin. Bîneran xêzaneka dî, Faslingeka dî gel kanalê vîn berdewamîn. Newroz e Newroz e cejna we pîroz e. Berêzan xêzaneka dî jik li dev me berhev e. Ez carê li destpêkê cejna Newrozê li hev pîroz dikim. Gelek memnûn em jî cejna Newrozê li hev û hemî Kurdê her çar parça pîroz dikim taybet Serok Mesûd Barzanî. Her sax bin. Roja êkê ji Newrozê û roja duwê û roja siyê bara pitir kî ji roj xweştir e li dev hev e? Walla hema her roja çeşêkê xweştir e bi taybet evroke ji ber reklama Faslink û û cemaet li vêre hazir bîn Faslinka tewzî dikin bi rastî keyfa me gele hat û. Gelek spas bi rastî min got te kompanya Faslink we li seranserî Kurdistanê li Hevlêrê parêzgeha Sileymaniyê û dî em li devera me dest pê kir bi xweşhalî ve me dest bi devera Behdîna kir em hatine Duhokê û ev rûke jî em li Zaxo ne. Gelek bi xêr hatin û ser çava bi rastî ev e karekî gelek baş e karekî mirovatiyê ye gelek bi xêr hatin ser sera û ser çava. Tu çawa dibînî rojayekê xweştir bê yan ya duwê yan ya siyê ji Newrozê? Di her sê roj dixweş in. Her sê roj dixweş in û ez ewlê bi xêr hatina we dikem û cejna hemiya pîroz dikem û taybet ya Serok Mesûd Barzanî ya hemî pêşmergehê Kurdistanê. Her sax be înşallah hemî rojê te heve înşallah Newroz û xweşî bin. Merema kanalê Vînî Esmanî û kompanya Fastlink eve ye ku pitir xweşiyê bo seyraniya peyda biket û diyariya pêşkêşî wan biket û seyranê wan bi rewştir lê bêxit û xweştir bikitin. Diyariyek ji Fastlink, diyariyeka Fastlink diyarî bû hewe û pîroz bitin. Gelek memnûn bira xêr hatin ser çava xêr. Bimînin di xweşiya de û her sax bin inşallah. Berêzan em berdewamîn û inşallah bişên her xêzaneka li vêrê em diyariyekê ji Fastlink pêşkêşî wan bikin û seyranê wan xweştir lê bikin. Gel me da bin. Berêzan baştirîn û bileztirîn edgel Fastlink leztirîn û baştirîn hêla înternetê ye. Xweşhalî ve me hemiya daxwaz dikir ku Kurdistanê hêleka profeşnal ya bileztirîn û baştirîn li Herêma Kurdistanê hebe. Xweşhalî ve Kompanya Fastlink bi saloxetê dixwe muwasefatê gelek bilind ev kete ber destê xelkekê ku 4G ye û her wisa du kes dişên ser yek amî re înternetê bikar bînin. Fastlink helbet amîrekî niye ketiye di Herêma Kurdistanê de û bi xweşhalî ve kompanyayeka mezin e, kompanyayeka profesyonel e û leztirîn înternet Hema dê kurt ke mil dimayîkê Fastlink bê rikaber e, bê rikaber e. Em ê çîn berev xêzanek li vêrê berevin û cejna Newrozê û sersala miletê Kurd Newroz li we pîroz be. Spas li te jî pîroz be xêra li ser çava. Hestê te çi ye? Hestê te çi ye ev rûke ev xelkê hemî li vêrê xirve bûy û stêcê Fastlink ev rûke rewşeka diya de bajêrê Zaxo. Rastî rojek xweş e, Newroz e, sersala Kurdan e, feslîn jî xetekê xweş e, henî xetekê taze hatiye Kurdistanê bi lez e, baş e. Çi xwarin xweş e mirov li seyranê bixwed yanî bera pitir afret mane xwarinê dirust dikin. Îprax xweş. Li nav vî siruştê wisa ciwan da vê keskatiyê çi xwarin xweş e bera pitir îprax? Belê. Tu nabêjî hemû her xwarineka hebit di nav vî siruştî de ya ji min ve bi tam e û gelek xweş e. Te çi heye tu bo Fastlink bêjî ku ev me gelek cara gilet kirin me digotî li Kurdistanê hêleka înternetê ya bilez nîne. Ev rike bi xweşhalî ve Fastlink bi kualatiyek û wasefatê berz bileztirîn înternet ketiye ber destê hewlatiyê me têja xweş dibî. Bi rastî xetekê baş e, daxwaza serkeftinê bi xudan yo dixwazim, şîrîkayê serkevt inşallah. Gelek xweş e, milet pê razî ye, xetekê gelek xweş e. Dê bo me çi bêjî dam diyariyekê pêşkêşê me bikin. Teka masna pêkenîkek tiştek. Bo me navê du sê gula bêje bêne çandin li Herêma Kurdistanê. Gul Çîçek, Gul Rihan, Gul Mihemed. Belê Gul Nêrgiz û berî çendekê ji me taban helbet merema me ne pisyar û taqîkirina hawlatiyê me û cemawerê me. Merema me em pitir diyariya pêşkêşî wan bikin. Rewşeka dî bideyne seyranê wana û xweşiya wan a mezintir lê bikin û nûke jî em ê diyariyeka Fastlink pêşkêşî van vê xêzanê bikin û li wana pîroz dikin Fastlink eger diyariyeke bit vê diyariyê ji me wergirin ji kompanya Fastlink diyariye bû ew e. Memnûn spas serkeftin inşallah. Pîroz bit. Memnûn spas celeb xadin ser çava. Berêzan bi rastî xêzan ji gelek li vêrê amade ne. Me stafê kanalê Vîn TV me biryar da hindî xêzanek li vêrê hindî tişiyan de bit. Em nehêlîn kes bizivir teve bajarê Zaxo bê amîrê Spaslink. Gel me dabin berdewamîn. Newroz e Newroz e cejna we pîroz e. Berêzan xêzaneka dî berdewamîn bi aneya Xwedê li nav van xweşiyên seyraniyên me yên devera Zaxo ku bi xweşhalî ve me dest bi devera Behdînayê kirî piştî me parêzgeha Hevlêrê û parêzgeha Suleymaniyê bi dimayî katî em me me qesta devera Behdînayê kir. Cejna Newroz li hewa pîroz bit. We jî pîroz bit gelek memnûn gelek bi xêr hatin ser çava spasiya we dikim. Her sax bin. Pisyareka kurt ez ji hewa her du kokim baş e? Pisyar gelek pisana heye. Merem ew e ku em diyariye pêşkêşiya we bikin. Pisyar dibêjtin dastana Mem û Zîn kê nivêsaye? Dastana Mem û Zîn yekem car kê nivêsaye? Ehmedê Xanê. Destana dastan û melhema Mem û Zîn destxweşiyê li te dikin Ehmedê Xanê nivêsaye durist e û diyariyekî ji Fastlink dê pêşkêşî vê xêzanê keyin. Kanê diyariyekî bînin diyariyekî Fastlink. Her bijît, her bijît. Destê te sax. Diyariyek ji kompanya Fastlink bo ew e. İnşallah mifay jê bibînin û seyrana we xweştir bibit û demê te inşallah her dem wisa bi azadane xelkê me qesta sirûştê Kurdistanê bikin û derbirînê ji xweşiyên xwe bikin beramberî evê cejna neteweyî cejna Newrozê. Her sax bin bimînin di xweşiya de. Gelek spas. Xêzanek adî û Fastlingek adî û digel kenalê vîn berdewamîn. Berêzan maşallah her kesek li vêrê, her kesek li vêrê daxwazê diket bo kenalê vîn baxivit. Eve ji ramana wê çendê dit ku evî kenalê cemawerekê mezin heye maşallah. Xêzaneka dî ji ber heve cejna Newrozê û sersala Kurdî li we pîroz bit. Memnûn li we jî pîroz û bimbarekî bitin. Gelek xêr hatin ser çavê me hatin xêr û selamet. Ev kiça ciwan niza ez dibêjim em pisyarê jê nekin tu dê çi bû me bêjî? Wala dê di gotinê mezina bêjim. Gotinê mezina, gotinê mezina nexşê li bera dayne helbet. Gotinê mezina dû me bê çend a? Tamam e di gotinê mezina dû me bêjit em ji dê faslingekê pêşkêşî wê kin. Du kes diçin li ser înternetê bi êk amîre bikin. Tu çi biçînî dê wî bînî û Tu çi biçînî dê wî bînî maşallah. Û heta nîva destî reş nebî tama devî xweş nabî. Û heta nîva destî reş nebit Tama devî xweş nebit. Heta însan şûl neket û kar neket û zehmetê nebînet, berhemê wê nabînet. Dest xweşiyê li te dikeyn. Faslink diyariyekê pêşkêşe ji kompanya Faslink bo ewe û pîroz bit. Te razî bite bi xêr hatin ser çavê me hatin xêr û selamet hîn hatin bira gelek memnûnî ji diyariyê we dane me gelek memnûn xêr hatina wekî ser çavat Her sax bin û demê tewe inşallah hemî xweşiya da derbas bibin. Berdewamîn û xêzaneka dît gel me da bin bînerin rêzdar. Newroz e Newroz e cejna we pîroz e. Bînerên hêja xweştivên kenalê vîn çavê me ev gencekî ciwan û kiçeka ciwan ket her li nav van seyraniyên me yên devera Zaxo û cejna Newrozê li hewe pîroz bit. Pêşekê cejna Newrozê te hemî miletê Kurd pîroz bitin her çi parçet Kurdistanê pêşekê em bixêrin li kanal vî TV dikinê esmanî û sipasek bê sinûr bû kompaniya Fastlink. Spas bo te hestê te çi ev rûke Tu ji li nav van seyraniya de bi dilê xwe ji vê seyranê dibe serî. Pêşekî xêratina we dikim bo kanalê Fînê Esmanî. Ez xêratina hemî mêvana dikim bo sefre çiya û xêratin ser çi. Em ji bi xêr hatina te dikeyn. Belê pa hîndê bû me çi bêjin da em ji diyariyekê pêşkêşî we bikîn helbet. Stranekê ger. Stranekê bîneran dê stranekê pêşkêşî me kin û stran çi ve girêdaye? Dest xweş dest xweş. Bi helkefta Newrozê ve girêdaye. Heskî tu kupleyekê meqteekê tu kupleyekê temam e? Kupla duwê tu wê. Newroz hat û gul û rîhan cejna me ya li 21ê ew Newroza bîka ciwan agirî hilkin serê rêkê. Ya xweş bila kupla duwê. Yaşdar ejdar û bapîra ya şikandî qeyta sincîra derkin rojhelata me dê rabin hilkin xetîra. Dengê dilê bê ve strana kê bî? Strana Eyas Erdogan. Eyas Yusuf dest xweşiyê li te dikeyn. Fast Link, Fast Link diyariyekê dê pêşkêşî te kir. Ev e ji diyariye ji kompanya Fast Link bo hewe. Û bimînin xweşiya da û demê tewe inşallah hemî xweşî bin. Berêzan Em ê berdewamiyê deyne çavpêkeftinê xwe û ji vî dîmenê ciwan dê çîne dîmenekê dî gel me dabin. Maşallah bînerên rêzdar hemî bi keyf in, hemî bi xweşî ne û maşallah stêcê Fasling ev dire tijî kiriye ji muzîkê, tijî kiriye ji muzîkê û xweşiyê û her keseke bi keyf e û bi sema û govend in û xêzaneke dî jî amade li dev heme. Hestê we çi ye beramberî vê rojê bi taybet Fasling ev stêcên de ciwan ev muzîke li vêrê peyda kirî? Em pişekî bi xirat newet kîn bo televîzyona Vîn TV ku hatiye vêrê. Rastî rojeka yani çi bo nayê te gotin rojeka gelek geleka xweş e. Ewel emeka hatî geleka boş e geleka xweş e. Em pirsyareke ji hev bikin yan mamkekê yan tiştekî kurdewarî yan nukteyek yan stranekê dê bi me bêjin. Neçime pirsyareke. Pirsyareke ser her du çavan. Berêzan em ê pirsyarekê pêşkêşî vê xêzanê bikin. Pirsyara me dibêjit her çar paytextên paytextên Kurdistanê li her çar parça kîşkin. Paytextên her çar paytextên her çar parçê Kurdistanê helbet Kurdistan hatiye dabeşkirin ser çar parça xwe êk e Kurdistana mezin Kurdistana mezin xewna me hemiyan e Kurdistan el Kubra ya mezin înşeallah rojek dêtin dê Kurdistan hemî bite êk Li ser êk nexşe tu bêjî kî ji bin? Kurdistana Iraqê Hewlêr e. Hewlêr Kurdistana Azad e belê, paytextê Kurdistana Azad. Kurdistana me ye belê, ya Kurdistana Iraqê ye. Ya azad e. Kurdistana Bakur û Başûr û Rojava û Rojhilat. Ya Sûriyê Mihabat e. Ya Qamiş Rojava. Mihaba Qamişlo e, Mihabat e û Amad e. Destxweşiyê li dadkîn bersiva we durist e. Helbet paytextên Kurdistanê yên parçekirî taban ew jik Mihabad û Amed û Hewlêr û û dîsan Qamişlo. Em ê diyariyekê ji Faslink pêşkêşî vê xêzanê bikin. Diyariyekê ji Faslink. Fermûn kerem kin, ji me qebîl kin diyariyeke ji Faslink pîroz bit. û diştere memnûn gele spas gele spas bo vê diyariyê û ev zehmetekê ji em hatine vêrê em gele gele spasiya we dikin. Xêr hatin ser. Xweşiya da bin bînerên rêzdar û xweştivî em berdewamîn di nav xweşiyên me de û maşaallah muzîka stêcê Faslink ev cihe tijî muzîk û xweşî kiriye di gel me de bin û em berdewamîn. Newroz e Newroz e cejna we pîroz e. Bînerên rêzdar û xweştivî bi rastî me em pê xweşhalîn cihê xweşhaliya me eger em diyariya li ser van xêzana hemiya dabeş bikin înşallah. Her kesek li vêrê divêtin baxivit bo mayka Vîn TV û nûke jî xêzaneka dî li vêrê berheve. Hîn çawan in baş in? Baş elhamdulillah sabî çi halê ayîn baş? Seyran çawa dibûrit? Wala gelek baş e. Xêr hatina belê wala. Xêr hatina dikên dest pêkê û destxweşî li bernameya dikên gelek xêr hatin ser çawa. Belê. Ez ê pirsyarek ji we bikim. Pirsyara min jî girêdayê Faslink ve. Rengê logoyê Faslink çi ye? Çawa in? Çend reng in? Çi û çi ne? Rengê logoyê Faslink. Spî û pîvazî. Spî û sor. Ma çi eger em temaşe bikin da pitir bersiva durist negeşte me helbet. Faslink eger eger nêzîk bibit ev e logoyê Faslink çi reng e? Sor û reş. Ev e sor e. Pîvazî û reş. Ev e sor e. Ev e pîvazî Belê. û risasî. Pîvazî û risasî tarî. Temam e. Destxweşiyê li hewe dikeyn. Bersiva durist e û Faslink diyariyekî pêşkêşî me bike. Kanê Faslink diyariyek. Kerem kine ve diyariyek ji Faslink bo hewe. Û demê te xweşiya dabin. Pîroz bi diyariya we. Bimînin xweşiya de. Bîneran em berdewamîn. û em ê berev xêzaneka dî veçîn û berdewam piştî vê navbirê dê berdewamî deyne çavpêkeftinê dixwe digel van xêzana û diyariya dê pêşkêşî wan keyn gel me dabin. Newroz e Newroz e cejna we pîroz e. Dilê min miriye Jîna min tarî ye piştî te yara min Ev jiyan bû çi ye ev emir bû çi ye Tu nebî û dilberê û rojêt min bû çi ne Ber çavêt min nebî jîna min mirine Evîna te wekî deryayek bêbin e. Spas. Dengil dinê bi bînerên rêzdar piştî navberê careka dî em zivirîne ve û berdewamîn li ser pêşkêşkirina evî bernamê taybet bi helkefta cejna Newrozê û îşallah hemî rojên we cejn û xweşî û seyran bin. Hestê te çi ye virke tu ji wekû kiçeka Kurd bi cil û bergên Kurdî te pişikdarî et evê Newrozê de kirî ku kanalê Vînî Esmanî gel Faslink ev rûke rewşeka êkcar mezin daye devera Zaxo û li devera Behdîna bi taybet me dest pê kirî ji dî ev rûke ji em li Zaxo pêşwaziyeka êkcar mezin me hate kirinê. Belê cejna Newrozê li Hewlîka li we pîroz dikim bi xêr hatin ser çava û cejna Newrozê li hemî Kurda pîroz dikim. Wala gelek li wisa. Baş e, xêr hat. Zor spas. Diyariyekê ji Fastlink em ê pêşkêşî we bikin. Kompanya Fastlink bileztirîn enternêt e li seranserî Iraqê. Diyariye bo hewa û pîroz bin. Spas gelek memnûn xêr hatin ser çava. Barêzan berev xêzaneka dî ve û em ê berdewamiyê dine çavpêkeftinê dixwe. Newroz e Newroz e cejna we pîroz e. Berêzan bînerên hêja xweş tivî bînerên kanalê vên xwazî hîn li vêrê ban û we dît ba ka çend keyfek û çend xweşiyek bo xelkê çêbûyî li evê deverê devera Zaxo û bi taybet li devera Behdîna. Seranserî Kurdistanê bi hatina. Cejn û sersala miletê Kurd cejna Newrozê. Carê hestê te çi ye beramberî vê rojê wekû Kurdek te pişikdarî kirî? Wellahî ewilî ez bi xêr hatina we dikim bo hatina we bo Zaxo. Spasiya te jî dikin û cejna hemî miletê Kurd pîroz dikin taybetî ya Serok Barzanî û Kak Nêcîrvanî Mam Celal Talebanî û hemî Kurdekê li her qulaçekê dinyayê. Û gelek bi xêr hatin. Em ê du pirsyara bikin ji ber ku du xêzan in. Du pirsyar û du xêzan û amîrê Faslîng jî li ser du kompûtera mirov dişêt ev azadane û mifayê jî werbigirtin. Pirsyara me dibêjtin kiça çeleng Leyla Qasim el sala çendê hatiye sêdaredan? Leyla Qasim 12 5 1974. Her bijît, her bijît bersiv dirust e. Pirsiyareka dî jî dê beref werzişê veçîn. Carê li destpêkê Cejna Newrozê li te pîroz be. Memnûn spas ez bi xêrhatina we dikim spas bo vê derfetê û cejna Newrozê li hemî gelê Kurd pîroz dikim yekê kem. Tu temaşeyî yariya dikey werzişvan î? Wala ez muşecîê Barcelona me. Baş e jimare 10 jimare 10 et pêkhatiyê Barcelona de kî şiyarî kere? Messi ye. Ekîd Messi ye û bersiv dirust e. Du diyariya ji Faslink em ê Pêşkêşî van her du xêzana bikin, bersivê we dirust bîn, destxweşiyê li we dikin. Pîrozbahiyê li te dikin, pîroz bîn. Spas, Xwedê ji te razî be. Em spasiya şerîka kompanya Vaslîkê dikin bo van cure diyariya dabeş dikin ser hewlatiya. Her bijît û diyariyeka dî jik ji kompanya Faslink diyariye bo te. Destxweşiyê li we dikin. Hewa têlîn dixweşiya de û di vî dîmenê hinde ciwan de. Berêzan. Piştî navbireka kurt û dê zivirîne va berdewamê deyne bernamê xwe. Newroz e Newroz e cejna we pîroz e. Berêzan xêzaneka dî jik em ê bêjînê cejna Newrozê li we pîroz bitin û hemî rojê we înşallah cejn û xweşî bin. Xêr bên serçava cejna we jî pîroz be doya miletê Kurd hemî û ya serokê Herêma Kurdistanê û serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Nêçîrvan Barzanî û taybet jî ez pêşmerge me li hêza taybet e bo Şêx Rewan Îdrîsî Barzanî pîroz be to. Em silava li tenêrîn bo hemî pêşmergê nûke et sengera de bîneran her pêşmergeyekê nûke et sengera de sinûrê me diparêzin silav û pîrozbahî bo wan hemiya. Pirsiyareka kurt ez tiştekim ji ber ku me gelek xêzan mane me divêt em wana hemiya bêbehr nekîn ji diyariya. Pirsiyara me dibêjitin ew cihê kurdewarî de kevin meselen giyana ber xwedan dikirin li gunda ew cihê pastê de xwedan dikin çi dibêjinê bi kurdî? Xwedê kurdî bênê kotanekê çêdikin. Kotana Belê. Dest xweşiyê li te dikin xalê hêja. Diyariyek ji Faslink em ê pêşkêşî vê xêzanê jî bikin. Her bijît her bijît. Pîroz bitin diyariya te jî ji Faslink. Pîrozbayê li we dikin û wê va diyare jî dabeş kin ser hewalatiya û cihê xweşhaliya me ye û dest xweş bi xêr hatin bo qenatê Vîn TV li Zaxo û sopasiya we dikin. Vîn TV di xizmeta we de zor spas be û bimînin di xweşiya de û demê di xweş biborînin înşellah. Berêzan em ê berev xêzaneka dî jî ve biçin. Newroz e Newroz e cejna we pîroz e. Xêzanek li vêrê ber heve. Hîn çawan in baş in û cejna Newrozê li we pîroz be carê. Em jî cejna Newrozê li te pîroz dikin û bi taybetî li televîzyona Vîn ev roke hatîne vêrê û ev zehmete kêşayîn û vêrê bi rewş kirîn û xweşiyê xistî dilê cemawerê Zaxo hemê. Belê em pirsiyarê ji xêzanê jî bikin te çi hemka dijî bes Destpêka her tiştekî ez bi xêr hatina hewe dikem bi hazir bîna hewe li vêrê hîn vê zehmetê dikêşin û cejna Newrozê li hewe û hemî miletê Kurd pîroz dikem dayikê şehîda û taybetî serokê me û gele bi xêr hatin ser çava. Zor spas pêşewa Qazî Mihemed te gulê bûye mane Elkîş sahil kîş gorepanê hatiye sêdaredan damezrênerê Komara Mihabad. Li Komara Mihabatê hate sîdaredanê li Îranê. Li kî ji gorepanê? Li gorepana Saha Saha Çarçira. Gorepana Çarçira Qazî Mihemed pêşewayê miletê Kurd damezrênerê Komara Mihabat. Diyariyek ji Faslink em ê pêşkêşî vê xêzanê bikin. Helbet. Pîroz bet. Em jî spasiya we dikin û Gelek spas. Hêja we ev zehmete kêşayî û spasiya kompanya Faslinkê jî dikin û bo vî zehmetê kêşayîn hatîn vê deverê û bi rewşê xistîn û gelek memnûnê te ne û em cejna we hemiya jî pîroz dikin. Zor spas berêzan em ê berdewamiyê dine çavpêkeftinê dixwe berev xêzaneka dîn çawan in baş in. Cejna Newrozê li we pîroz bit. Cejna Newrozê hemî miletê Kurd pîroz dikin û li taybetî Serok Mesûd Barzanî û xirata nava dikin vêrê amade bûyîn. Hestê te çi ye? Hestê te çi ye beramberî vê rojê? Wala gelekî rojeke xweş e bo ma Kurda hemî. Hîndî bo me çi bêjin? Gotineka mezin a pêkeniyek tiştek. Bawer ke me xwe berev nekiriye. Me xwe berev nekiriye. Bi rastî berevkirin bû divêt. Mana divêt mirov xwe berev ket û û xwe amade ket û wanê gelek bi zehmet e ne? Belê rast dibêjî. Temam e. Em ê diyariyekî berêzan pêşkêşî vê xêzanê ji kin ji kompanya Fastlink. Kompanya Fastlink ev rûgel me got li devera Behdîna em ê li Zaxo ne. Jimareyeka mezin ji van diyariya em ê pêşkêşî seyraniyên xwe yên xweştivî bikin ku gelek xêzan hemî li vêrê amade ne, hemî bi keyf û xweşî ne, hemî ya divêt bo mayka Vîn TV biaxivin. Diyariyek ji Fastlink bo vê xêzanê ji kerem kin, ev e diyariyek bo hewe. Fastlink bileztirîn enternêt e nûke li seranserê Iraqê. Pîroz bit. Spas. Spasiya kompanya Fastlink dikin. Rabîna dabeşkirina Fastlink a ser xelkê me xêratin ser çavan. Demê te inşallah di xweşiya de bimînin û her sax bin. Bahara Berêzan hêdî hêdî roja me ya bi dawî têtin û bi xweşhalî ve bê ku hîç arîşeyek û bi dilê xweş hemî bi keyfxweşî seyraniyên Newrozê li devera Behdîna li Zaxo bi xweşhalî ve bi keyfxweşî bi dimayî ka carê xêzanek adî ji dev me berhev e û em ê hestê wan ji we girin ka wan çi hest heye ev rûke pişikdarî gel me de kirî di vê seyranê de. Rastî rojeka xweş e û em cejna we pîroz dikin û cejna hemî miletê Kurd pîroz dikîn. Newroza me bi xweşî borî înşallah her sal bi xweşî borî te. Te çawa dît xelkê me çawa pêşwazî li vê Newrozê kir her sê roja? Xwedê gelek xweşî û paqijî û cihê xwe paqij dikirin. Keyf gelek dikirin. Gel xêzanê xwe derdiketin. Gelek xweş bî rastî. Gelek spas bo te. Û hewa çi gencê dixweştivî taban me got ji genca ji afreta ji zaroka ji hemî tîn texa pişikdarî ev rike digel me da kir bi xweş halî ve te çi hebû me bêjî pelkefta Newrozê hestê te çi ye? Ez destpêkê cejna Newrozê li we û teva miletê Kurd pîroz dikim. Ji Xwedê dixwazim sala bêtin sala pêkvejiyanê bitin û taybetî Kurdistan ya azad bit û serbexwe bitin û alayê Kurdistanê di nav alayên dewletan de bête bilindkirin. Û cejnên ev cejn û keyfxweşiya li nav miletê Kurd berdewam bin înşallah. Her sax be hemî rojên miletê Kurd înşallah cejn û Newroz û sersal bin. Em ê diyariyekî pêşkêş bikin Fastlink. Xatîn ev e diyariyek bide ji kompanya Fastlink û pîroz bidin. Gelek memnûn im. Xêr hatin ser çava cejna we hemiya pîroz bitin. Gelek spas bimînit xweşiya da berêzan. Berdewamîn gel hewên rêzdar li devera Zaxo. Ev rûke bi rastî stafê Vîn TV Kemtir xemî nekir bi rastî. Yanî hindî ji me hatî me xizmeta hawlatiyê xwe û xizmeta xelkê xwe kir. Gel me da bin em ê piştî navbirekê li gel hevên xweştivî bîn. Newroze Newroze cejna we pîroze. Berêzan xêzaneka dî bi rastî pêşwazî li me kir, em ji destxweşiyê li wan dikeyn û cejna Newrozê li we pîroz dikeyn. Te jî pîroz dikin her çar parçê Kurdistanê û cejna we her kesekê pîroz dikim hazir bînan li vêrê we ev zehmete kêşayî we hûn hatine vêrê em jî sipasiya we dikin û vê berîkanê. Em ê pirsiyarekê ji kiça te bikin û eger bersiv da em ê diyariyekê jî pêşkêşiyê bikin ji kompanya Fastlink. Pirsiyareke hema asan, min got merema me ew nîne em Bînerê xwe û cemawerê xwe taqî bikeyn yan aloz bikeyn. Merem ew e em diyariya da bes bikeyn. Pisyareka geleka bi asan e dibêjtin kê elektrîk an ku kareb dahênaye kê aşkira kiriye. Edison. Thomas Edison bersiva dirist e bîneran. Diyariyeka dî ji Fastlink em ê pêşkêşî we bikin. Kerem ke. Pîroz bitin. Gelek memnûn. Spasiya we dikin û kompanya we jî dikin û gelek memnûn ez. Sax bin bimînin di xweşiya de û hemî demê to înşallah Newroz û xweşî bin. Berêzan jimareyeka dî ji xêzana hêdî hêdî em ê. Me divêt jimareyek em bazin xelata pêşkêşî xelkê xwe bikîn. Ev xelkê wisa wefadar û cemawerên de xweştivî bo kenalê me Vîn TV. Newroz e Newroz e cejna we pîroz e. Berêzan bawer ke rîniştineke wisa di nav vî siruştê wisa kesk û ciwan de Yanî û çayeke wisa xweş mirov li vêrê vexwed yan av yan xwarin bawer bike çendîn salat înet yanî ev siruştê hinde ciwan mirov wisa rîn te xwarê henaseka paqij ji vî seqayê hinde hinde xweş û vê Kurdistana wisa rengîn û keskatî û ciwan û dewlemend bi siruştê xwe yê delal û ciwan. Hîn çawa hestê xwe derbirin? Şekem em xêratina we dikin û em ji dil spasî we dikin ku eva çar roj e ku ji Hewlêrê û heta Zaxoyên hatîn û Silêmanî û li Hewlêr û parêzgeha Silêmaniyê û devera Behdîna li Duhokê û Evrûkê li Zaxo me sertaserî Kurdistanê evê Newrozê Kenalê Vîn wekî her sal cewaz e Kenalê Vîn cewaz e û înşaellah bê rikaber e û karê mezin bi rê ve ne. Hîn berêz in û ji dil spasiya we dikin û bila em ji bîr nekin eve ji ber hemî xwîna şehîdan e. Ku em tê de û gelek bi xêr hatin ser çava jî. Her sax bê. Te çi hebe me bêjî bi helkefta sersala miletê Kurd cejna Newrozê. Ez cejna miletê Kurd hemiyê pîroz dikim û hemî mirovê dixwe daxwaza serkeftinê bo hemiya dixwazim û li we jî pîroz dikim û bi xêr bên ser çava. Gelek spas. Berêzan em ê li bajarê Zaxo ne. Em ê pirsyareke ji wan bikin. Em ê bêjin Stranekî bila bo me bêjin ku navê peyva Zaxo tê de bin. Vêca eger tu nizanî barge heqê te ew e ez çi faslinga pêşkêşî te nekem. Bila. Zaxo ka rengîn ava navê dironka nerêjîn Çêroka vîna me dirêje hindî tu bêjî Zaxo ka rengîn ava navê dironka nerêjîn Çêroka vîna me dirêje hindî tu bêjî Tu boşîna min. Dest xweş li te dikîn deng li dinê bê. Spasiya wî dikîn bi rastî şiya bersivê bidet. Te çi hebû me bê jî li dumahîkê? Walla ya ma dîsa pîrozbahiya cejnê li we dikim û pêkenîkekê yan serhatiyekê ser evê. Pêkenîka te negirî bide bi dan emir van pîre mêr û pîre ji nava yanî ez ne li gel wê çendê me bi rastî rêz rêz bi mirovê dan emir ha. Ne ne ma serhatiyekê bû bijim dibêjin bila ezmanê xwe bibirin bi dasê dar rîva nîva rê nemînin asê. Her bijît, her bijît, her bijît. Spas bû te berêzan em ê diyariyekî pêşkêşî vê xêzanê bikin ji Fastlink. Pîroz e li we û înşallah bimînin di xweşiya de û demê we xweş bin. Spas bi xêr hatin ser çavan. Berêzan berev xêzaneka dî û xweşiyê me berdewam in û hemî bi keyf in, hemî xêzan bi keyf û xweşî ne û digel muzîka xweş stêcê Kompanya Fastlink rewşeka êkcar mezin daye devera Zaxo digel me de bin. Berêzan min diyar kir ji bi rastî min got merema me ji van pirsyara ew nîne ku em yanî hizr û zanist û bîrewerî ya çi bêjin yanî taqî bikeyn pêzanî wan nexêr bes seyran e xweşî ye û dan pitir bi rewş bêxîn seyrana seyraniyê dixwe. Em ê berev ev care em ê berev werzişê vejin pisyareke werzişê min pêşkêş bikin. Berê pa berî ez pisyarê bikim ez ê bêjim wana ewa çawa ev rike Newroz dît. Walla ev rike roja çarê bêj cejna Newrozê gelek xweş bî û û xelkekî hatî Newrozê û ev sala jî salê dî ji piştayê xweştir bî û aramî pitir a heye li Kurdistanê û û silavê me ji bo Hemî xelkê Kurdistanê heye û Serok Barzanî heye û û daxwaza serkeftinê ji bo dikin ku ev hîn rabîn bi diyariya pêşkêşkirina van diyariya ew jî kompanya Fastlink bo bo Vin TV û televizyona Vin TV jî em destxweşiyê li wan û hemî karmendên televizyonê dikin ku zehmetekî mezin dîtiye ku dabeşkirina van diyariya û û Spasî Gelek spas. Pirsyarekî ez bikim baş e. Hindek xwarin hene yanî tama xweş bit yan taybet bin mirov li siruştî tabietî bixwe. Bele taban. Gelek jinik heş îpra xwe dikin, kutilkin, kutilkê di birincîne, sefra xweş in bele. Bele bele. Xwedê pa îvarî cemaet dikene û tişt wesanin. Bele. Bele. Û tu çi dibêjî? Hema ez ji besa îpra xwe ne kutilkin û Gelek spas. Pisyara min dibêje jimara heft ez li. Bêjin pêkhatiyê yana Real Madrid de jimara heft kîj yarîker e? Jeke tu nizanê paşî dê cemawerê Real Madrid tora bin ji te. Wallah ez xwe piştevanê yana Barcelona ma bes ez bêjim Cristiano ye jimara hefte. Dest xweşiyê li te dikeyn. Bersiva dirist e bîneran û diyariyekê ji Faslink pêşkêş e bo te. Û hezar cara pîroz bît. Spas em jî bi navê xwe û bi navê xêzanê jî spasiya kanalê Vîn TV dikîn û ku pêşkêşkirina evan diyariya û kompanya we ya ku Fastlink bû ya înternetê jî xêratina we dikîn dubare ser çava gelek. Zor spas bû e. Ser gelek xêratin spas bû e. Hemî demêt miletê Kurd xweşî û seyran û û geşt û cejn û sersal bin û înşallah dîr bin ji nexweşiya û herdem et emn û asayîş û berqerar bit herdem li seranserî Herêma Kurdistanê wekî nûke em serbilindane û azadane van yadêt van bîreweriyêt mêjûyî em sax dikeyne ve me ji bab û bapîrêt xwe wergirtî em şanaziyê wan bîreweriya dikeyn ji wan bîreweriya jî Bîreweriya cejna sersala Newrozê ye. Newroz û cejna sersala miletê Kurd te pîroz be. Memnûn her sax bê te ji pîroz be tu hemî miletê Kurd ez pîroz dikim cejna Newrozê. Her sax bê. Hestê we çi ev rûke hîn jî pişikdar bîn li gel seyraniya we. We dît ka seqa çendê xweş bî û vê azadiya em tê de. Wallahî em neşinin hestê xwe derbirin wek hevrike xweşî hevrike em tê de. Em destpêkê bi xêratina televîzyona Vîn TV dikin kenalê ezmanî hatina bûna van seyraniya. Cejna hemiya kadir û karmendê tu hemiya pîroz dikim xêratin ser çava. Çikî te lew axaftin bi rastî ez ê diyarekî pişkî ji te bikim ji Fastlink bê bê pirsyar. Belê ez ê pirsiyarekî ji te kim pîroz bidin. Memnûn spas spasiya kompanya Faslink jî dikîn. Va cure diyariya diyar diyar dikin ser seyraniya gelek spas. Çend parêzgeh çend parêzgeh li Herêma Kurdistana me hene Kurdistana Azad. Sê ne. Ji bilî Helepçe helbet bi xweşhalî ve Parêzgeha Helepçe jî bi îmza Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê hate îmzakirin bi xweşhalî ve û parêzgeha Helepçe jî înşallah dê wekû parêzgeh li dahatî çav lê te kirinê yanî dê çavê parêzgehê te hejmartin dê te hejmartinê bes nûke ewan parêzgehê dî bi me bêje ji bilî Helepçe. Hewlêr û Duhok. Hewlêr, Duhok. Hewlêr, parêzgeha Hewlêr. Parêzgeha Duhokê? Belê. Û parêzgeheka dî jî? Helepçe. Ji bilî Helepçe. Silêmanî. Parêzgeha Silêmanî. Silêmanî şarê helbet û qurbanî helbet. Gelek spas diyariyeka dî jî ji Faslink. Kerem ke û li we pîroz bitin. Spas xêr hatin ser çava ez pîrozbahiya hemî miletê Kurd dikim pelkefta cejna Newrozê bi xêr hatina we jî dikim. Gelek spas bimînin di xweşiya de û hemî rojê we Newroz bin. Berêzan gel me de bin û xêzaneka dî. Newroz e Newroz e cejna we pîroz e. Berêzan em berdewam în li devera Behdîna helbet bi xweşhalî ve em ê di pêşwaziya xelkê devera Zaxo de. Û li gel du xêzanê dîjik em ê hevpeyvînê û çavpêkeftineka kurt kîn helbet. Û me dem ji gelek nîne bi rastî me divêt em gelek diyariya pêşkêşî we bikin. Xwezî hewe dît bo ka xelkek çawa virûke bi germî pişikdariyê di seyrana de dikin û vê yadê yada Newrozê sax dikene ve. Cejna Newrozê li te pîroz dikim. Cejna Newrozê li te jî pîroz be gelek xêratî ser çava. Em da em daxwaza serkeftinê ji bo we dixwazin yê vê berîkanê rabîn û vê va hediya diya pêşkêşî miletê Kurd dikin û taybetî miletê Zaxo. Her sax be înşallah. Xalo çi tamek di Newroza ev sala de heye ku te dîtî li Newrozê di borî nebî? Pêşekê bi xêratina we jî dikim û cejna Newrozê li hemî miletê Kurd pîroz dikim. Newroz hîvîdarîn her Newrozeka bêt xweştir bit bo miletê Kurd Newrozê çûyîn. Çunkî vî miletî gelek nexweşî û derdeseriyê dîtîn. Hêviya xweşiyê bo vî miletê hemî dixwazî înşallah gelek bi xêr hatin ser çawa. Du xwezan û du pirsyar bînerin rêzdar û xweştivî. Du pirsyar em ê her pirsyarekê arasteyê xêzanekê kin û heger bersiv dan em ê herêk ji wana xelatekê, diyariyekê ji kompanya Fastlink pêşkêşî wana kein. Pirsyara me dibêjitin carê hema heke ez pirsiyarê nekim çawa ye mayîn stranekê bo min bêjin peyva Newroz tê de bit. Durist e? Newroz hat û bi gul û rîhan. Ew cejnameya bîka ciwan. Xwedê nizamê. Cejnameya li 21ê. Qisîrê hefîke nizake. Çinîne, çinîne dest xweşiyê li te dikeyn. Xalo pisyara me dibêje tabloa Mona Lisa hatiye çêkirin ji layê kîş fenanî be? Ev dê bersivê de zîra. Kîş nîgar kîş? Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci dest xweşiyê li hewe dikeyn dest xwedanek bûye. Du fasling em ê pêşkêşî van her du xêzana bikin diyariya êkê. Dest xweş, kerem ke. Elwa pîroz bin, pîroz ba yel te we ji dikin û xêzana hewe ji dikin ya lewe selin gele bi xêratin ser çava. Pîroz be, tu xalo eve diyariyek a dî jik ji kompanya Faslink bû te diyariye. Pîroz bahî li hewe dikeyn. TV û kompanya Faslink hêvîdarî gelek kompanya dê hawşeweyî vê kompanyê diyariya bo xelkê Kurdistanê pêşkêş bikin û gelek bi xêratin ser çava. Her sax bê helbet xalê min rast got kompanya Fastlink li gel kanalê Vîn TV. Newroza me ev sala bi rewştir û xweştir kir. Em destxweşiyê lê dikeyn. Em berdewamîn gel hewên hêja xweştivî. Berêzan piştî demekê kurt em ê dest bi çavpêkeftinek xwe kîn digel xêzaneka dî û digel rewşeka dî û digel bêjin dîmenekê dî yê ciwan bi anehiya Xwedê. Berdewam min nav xweşiyê di xelkê xwe dayîne ji bo yekê ku Newroza wan a xweştir lê bikeyin û seyranê wan a pirrewştir lê bêxîn. Gel me dabin. Newroz e Newroz e cejna we pîroz e. Bînerên rêzdar û xweştivî bi xêzdaneka dî bi xweşhalî ve me qesta wan a kir bi rastî û em ê nûke bi kurtî herê kiş we peyva xwe bêjitin hesta xwe bi der bibiridin. Ez pîrozbahiyê li hewe dikem û ez destxweşiyê li hewe dikem bernameyê hewe û Newrozê li hemî temayê Kurd miletî pîroz dikem. Gelek spas. Pêşewayekê bi xêrhatina dikim vî bernamecê tosa Newroza we hewe pî pîroz im. Karmendê kanalê Vîn TV. Spas rojê me hemî sax bûn û miletê Kurd hemî xweş. Gelek spas bo te. Bi kurtî me got her yekê peyva xwe bêjin. Belê ez pêşekê destxweşiyê li we dikim gel bernamecê we û spasiya we dikim. Gelek spas. Pîrozbahiyê li we dikim û cejna Newrozê li hemî miletê Kurd pîroz dikim û hîvêya xweşî û şadiyê bo hemî her kesekê dixwazim û zor spas. Gelek spas. Em çi pirsyar bikîn? Pirsyara me bila girêdayî bi tip hunermenda ve. Baş e. Bo me navê sê hunermenda bêjit afret ku we xer kirbin. Baş e? Hunermendên nemirên we xer kirî yêt kurd, yêt afret elbet. Navê siya. Hunermend Eyşe Şana Kurdî, Miryem Xan û. Te digotin bila ew jê kî bêjin. Hewatî Gulbihar. Gulbihar, Gulbihar dest xweşî re dikim bersiva durist e. Tu temaşeyê yariya dikey werzişvanî? Belê. Navê sêyana bêje ku li xola Îspanya ya pila yekê yariyê bikin. Real Madrid, Barcelona, Valencia. Valencia dest xweşiyê li te dikeyn. Du diyarî ji Fastlink em ê pêşkêşî van her du xêzana bikin. Kerem ke pîroz bitin. Dest xweşiyê li te dikeyn. Pîroz bitin. Berêzan berdewamî di gel hewe de. Xêzan bo xêzanê, diyarî bo diyariyê em ê xweşiya seyraniyê dixwe mastir lê dikeyn û em ê diyariya pêşkêşî wan dikeyn. Hindî ji me hatî em ê em nahêlin kesek bimîne di bê diyarî bi ahneya Xwedê. Em destxweşiyê li kompaniya Fastlingê dikeyn ku di evê cejna Newrozê de ev jimara mezin li diyariya li Hevlêra paytext li parêzgeha Suleymaniyê dîsan li devera Behdîna me dest pê kir bi xweşhalî ve Li Duhok, li Zaxo me jimarên mezin ji van amîra pêşkêşî xelkê xwe kirin. Di gel me de bin û çend dîmenekê dî ji vî programî dimayîn li ser şaşa kanalê Vîn TV berdewamîn. Berêzan ji xêzan bo xêzanê û li dîmenekî dî em berhevîn û digel du xêzanê dî bi rastî em ê du tiştê kurt jêkin bi rastî de ku em diyariya pêşkêşiya we bikin. Me divê tu bû me germ kê strana xweş bijî da em ji fasningekê pêşkêşî te bikin. Çi stran bêjim? Stranekê xweş ke da em jî xweş bidîn te. Pêk ve dibêjin. Wala eger her du pêk ve bêjin hêj baştir e. Dela ma bêje dê. Mêvan desta bi xwe dit. Ez ez dela bêje. Newroz hat û gul û rîhan cejna me ya li 21ê ew Newroza bîka cêwa. Aman agirê hilken serê rêkê. Dengil dinê bê heçiya çim te vê stranê dibêje. Ev rike niza çend car hatiye gotinê. Te çi hevrike bû Newrozê bije ku gencek? Ez cejna Newrozê li hemî Misirmana pîroz dikim û bi xêratina kanalê Vîn dikim û serçava hatin. Her sax bê. Du diyarî ji kompanya Fasling pîroz bit li te. Pîroz bit. Û diyariyeka dî cik ji Fasling fermo. Demê xweş biborînin. Berêzan em berdewamîn li devera Behdînan. Û em ê li Zaxoyê ne û cemawerek yekcar mezin ev rike li vêrê amade bûye û em hindî ji me hatî wekû kompaniya Fastlink kenalê Vîn em berdewam di xizmeta xelkê xwe de ne. Berdewam bin gel me, em jî berdewamîn gel hewe gel me de bin. Berê bînerên rêzdarên kenalê Vînî Esmanî ev dilxweşî ve ev dawl û zirna û bi dawet û bi keyf û xweşî xelkê bajarê Zaxo ev roje ji bi dimayîk înan û rê resmê xwe û derbirîna xwe ji xweşiyên xwe beramberî cejna Newrozê bi dilê xweş roja me çû ava û bernameyê me ji bi dimayîk hat ta dîdarên bên û bernameyekê tir bimînin jêr çavdêriya Yezdanê mezin û pak. Her dem serkeftî bin. Xwe trewe.